Niha jî me li stûdyoyê mêvendariya xanim Esmehan Dawûd serkirde di şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê û di heman demê de endama nûneretiya ENKS li Herêma Kurdistanê û yek ji endamên kongir bû eger rê dabanê de. Xanim tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Pêşveçûnê îro ku çûyî çê bûyî li Rojavaya Kurdistanê derbarê kongir yanî tu çawa komê te ser dike şirovatê jê re çi ye pêşbînî kirî bûn gelo? Bi rastî ji xwe ma ne tiştekî yanî em lê nabînin ecêmayî ji ber ku ev kiryarê ku PYD dike ji roja ku ku xwe ferz kirine li ser xelkê xwe kirinin siltat emrulwaqi û xwe desthilat ji destê rejîmê girtin ji wê rojê de heta roja îro ev kiryarê wan di heqê Encûmena Niştimanî Kurdiyê de di heqê siyasetmedara de di heqê tevgera siyasî de Heqê çalakvanan de, di çi heqê di mafê çiyekî ku muxalif bi wan re rey ev kiryarê wan e di mafê wan de dike. Û û yanî mane do bû ez çûm ez ez endamek ji endamê kongre kongrê bûm ez çûm ku ez hazir bibim min vegerandin gotin çênabe tu her li kongir hazir bit wek siyasetmedar çênabe tu her derbasî derbasî rojava bibe derbasî welatê xwe bibe tu her mala xwe ser erdê xwe. Mane ev ne tiştekî ecîb e xel jî bi rastî Muteweqi bû. Tevlî ku hêvîn hebûn ji ber ku wek ana Mamoste Mihemed Îsmaîl jî û wek Serokê ENKS'ê jî daxuyanî kirin di gotara xwe de a ku xtê pişî men'a kirin ino ala esas ilmetê Amerîka re kiribûn, ilmetê Mezlûm Ebdê kiribûn ino em ê kongirê xwe li dar xînin. Ew tevlî wilo jî çûnin piştî ku sala ca hez kirinin do êvarî ilmetê xwe diye salê kirinin apo PYD Gotiye, Heger ku tu sibê derî veke û tu endamê Encûmena Niştimanî derbasî kongir ke, em ê te di hepsê xin, te zindan bikin, bine û tehdîd kirinin, nehiştinin vê sibê çûnin deriyê qaê girtiye û nehiştine çêkin. Teyeb te nehişt li qaê çêkin berê xwe dan mektebek xwe wek çalak wek çalakek xwe timî wê herin kongirê xwe li qaak xwe çêkin, li mektebek xwe çêkin. Mixabin dîs li pêşiyayê sekinîn û nehiştin çêkin. Cihê mixabiniyê yê bes dîs em dibêjin ne cara yekê yê wê ne cara tarî be got ku PYD di wecihê Encûmena Niştimanî Kurdî û di wecihê projeya wê di wecihê karê wê di wecihê çalakiyê wê de disekine. Baş e Xanim Esman yanî li vê dê PYD her çend er PDKS em bêjin bibûre ENKS her çende hewl da ku yanî Te li cihekî hola zane te behane rexs wergirtin wernegirtina ruxsetê te li derxist. Ofîsa PDKS yanî razî bûn hatin ofîsa PDKS ofîsa PDKS ofîseke taybet e bi wan. Yanî li pêşiya çavê wan vekiriye. Ji ber çi rêgirî dîsa lê kir? Behane ruxset wergirtin tenê gelo bes e ku Kongreya Nekasanê wê derxistin? Ebeden. Êwan ji xwe ma ji xwe Kongreya Encûmena Niştimanî Kurdî me heta şer'î got têr derbas be. Li ji xwe karê Encûmena Niştimanî ji wilo giringtir e û projeya wê ji wilo meztir e û û tiştê ku jê xwest tê xwestin ji kongrekê meztir e. Hêviya Encûmena Niştimanî Kurdî hêviyê xelkê ne. Hêviyê cehdê nin. Hêviyê miletê Kurd in. Hêviyê mafê netewiya Kurd e. Ji ber wilo nexwestin çê bibe ji bo ew hêviyê xelkê ku xelk li ser Encûmena Niştimanî Kurdî ava dikin wan hêviya qut bikin. Nehêlin ku ew xelkê ku gumanin li hundirê xwe, li mala xwe, li hêviya Encûmena Niştimanî Kurdî nin, li hêviya vê projeyê nin, li vî mafî nin, hêviya cem xelkê qut bikin, berê xelkê bidin penaberiyê û bidê berê xelkê bidin tirsê û berê xelkê bidin berê mentiqê bidin texîrek demografî. Bi rastî cihê mixabiniyê yê ku îro ro Mesen hatin li devê deriyê mekteba PDKS'ê sekinîne, gotî deh deqe were divê hûn ji hundirê mektebê derkevin. Wê çi te'del we bê ku wek civatekê lê çêkin ku herin kongrê xwe lê çêkin. Lê Encûmena Niştimanî Kurdî wek Mamoste Mihemed Îsmaîl pê amaje amaje pê vê vê mewdû'ê kir ino mesela me heta şer'î bû te derbasan lê karin karê xwe li li malê xwe bikin, li ser înternêta bikin, li li hundirê xwe bikin wê karê Encûmena Niştimanî Kurdî wê berdewam be. Baş e xanim zê bêm li ser heykeliya ku niha nekese yanî plana biyem bêjin me heman pirs mamoste Cidan jî kir yanî di vir de wê çawa wê çi rengî bandorê karê enekesê bike yanî Ev plana ku hatiye dariştin şêweyê ku careke din encûmena giştî were hilbijardin piştî wê ew nake qonaxa duê hemdariya giştî hûn weke serkirde di partiyeke nekesî de hûn çawa dinirxînin vê planê? Ji xwe tiştekî ne baş bû. Yanî me dixwest ino ew xelkê me nî ku ev ev çend sal mane 2017 jî menع kirin. Piştî ku ku saeqê xwe û tiştê xwe hazir kiribûn dîsa nehiştin çêkin. Ana jî teqrîba bêtirî salekê du sala beramicê xwe û nîzam daxiliya xwe û endamê xwe û heme hazir kirin û heme întîxab kirin û hem me dixwest li hev dûr rûnên û li hev berdûr nîqaş bikin. Lê dîsa ez dibêjim Encûmena Niştimanî Kurdî wê karê berdewam be. Wek ana we got ino gerek. Encûmena Niştimanî kir Meclis El-Am wê teşkîl kiribaya. Ev endamê ku hatibûn lê hazir bûbanaya wê her yekî hinek jê întîxab kiribana wê Meclisa Am çêkirana wê piştî wê Hey'a Rîasiyê çêkirana. Dîsê karin wextê ku PYD bibe rêgir dibe rêgir di wecihê wê de lê ne maniya wê ino wê karê ENKSê bisekine karê Encûmena Niştimanî Kurdî wê bisekine. Bandora wê wê hebe ne nû tune be bes wê bandorek zeîf be. Em hêviyê me di miletê me dipir in, hêviyê me di partiyê me dihenin. Gino evaya nabe astengî di pêşiya wan û karê wan û helwesta wan û moralê wan. Lê bilekes ev karana bêtir moralê partiyê me, bêtir moralê endamê Encûmena Niştimanî Kurdî, layîngirê wê, xelkê wê, cehda wê, cumhûrê wê ebeden kêm nake. Bilekes Layîngirê meclisê bêtir dibin, hevalê meclisê xurtir dibin, endamê Encûmena Niştimanî Kurdî bêtir riş dibin li ser mafê netewî di hundirê Kurdistana Sûrî de. Baş e xanim Nihal vê dirê em bêjin tu ji weke serkirdeyekê. Dixwazim berî neke tu vegerê deh şêweyê rêgirîkirinê li te çawa rêgirî hat rêgirî hate kirin. Yanî ji deh gerek xuya be nameyeke zelal bû ku nehêlê endamê kongira me de bin nayê wateyê ku kongir nayê lidarxistin. Mixa bi rastî eyn wilo bû wextê ku nehêlin endamek kongir derbas be donî mane me ser goteçikê xwe jî gotin ser lîqadê xwe jî gotin ba demê ku nehiştine endamek ji herêma Kurdistanê derbas be here kongir hazir bû çilo bihêlin kongir çêbibe lê dîsê hêviya Encûmena Niştimanî Kurdî di Amerîkana de hebûn ino Amerîkana heta donî heta donî şevê gotî wê mu'temerê wek serasetî derbas be ala esas elmetî Mezlûm Ebdî girtine Mezlûm Ebdî mana tu ji wan gotî okê Lê ev rê girtina îro di du xuyanî kirin û mana tu tiştek destê Mezlûm Ebdî di tune yî. Amerîkan çavê xwe digirin ji Amerîkan Na bes ji bo qene li vir de werê xuya kirin. Gorî ku mamoste Mihemed Ismaîl amaje pê kir. Amerîka bi tenê razî bûn de. Ofîsa mektûba Mezlûm Ebdî jî gotiye herin ruxsetê wergirin yanî vê dê. Yanî wek gotiye hûn negirin em çênakin nahêlin çêkin mana. Belê yanî vê dê çi komentê kirin. Amerîka Bi rastî min ez ê bêjim Amerîkana ku dewletek uzma ye dikare dinyê li bin guhê hevdû xe, dikare bi telefonekê bi biryarekê dikare di dewleta bihê wan înha bike û dikare xerîta dinyayê biguhere. Tu nikare PYD û PKK û Mezlûm Ebdî di hedê wan bisekîn tu bê wela bera Kongira Encûmena Niştimanî Kurdî li dar keve û ev du salê te tu raîyê ji vê ala esas in û tu raîyê ji vê hîwarê re hîwar Kurdî li Kurdî teyb wê hîwar li Kurdî Kurdî û çilo çêbibe. Wê çilo ev li hevhatinek çêbibe, wê çilo nêzîkbûnek çêbibe û bi taybet vê wextê hestiyar di yanî ev mentîqe dikele, ev dexta cehdê, ev mentîqe gi di bin gefa de ye. Wextê ku gi PYD tu îro ro tu li xwe venegere û tu nebîne va ku ev ez ê çilo karibim nêzîkî vî miletî bibim, ez ê çilo karibim emn û emanê bidim vî miletî, gi ev miletê mayî ji berê xwe nede bazdanê, tu hatî rêgiriyê li kongirekî dikî ev kongiraya yanî firadan wextê ku gi neke nikarin karê xwe bikin. Karê wek ana em got karê Encûmena Niştimanî Kurdî ji lidarxistina kongirekî meztir e. Lê mixabin Amerîkan jî çavê xwe digirin. Wextê ku çavê xwe negirtane Amerîkana karîbûn îro hecî PYD'ê danyana bes ma hewlê Amerîkana berdewam in yanî ala esas dixwazin Tirka qanع bikin û xelkê qanع bikin û PYD hizbek Sûrî yî Kurdî yî ne PKK yî û berdewam jî PYD wan li derewê diqelibîne. Baş li vê dirê xanim dema ku Amerîka piştrastkirinê dide yanê kese glopa kes kan bêjin Ku kongreyê wê bi silametî derbas bê. PYD bi xwe yanî bi vê rêgirîkirinê li du cihan ne li cihekî li hola zana û li heman demê li ofîsa PDKS li ya Rojava li bajarê Qamişlo û duwem car e ku ene ku PYD rêgiriyê li encamdana kongreyê çaran yê Ene kasetkî. Di vir de çi namê zelal dane Amerîka yanî çi da xuya Namê wê pir in ji xwe ji Amerîkana re dide xuyanî kirin ino tu sulta ser me tune yî. Em PKK nin û ew tiştê ku tu ji tirkar dibêjî û tu dixwazî tu xelkê razî bike ino em hizbek Sûrî nin tişkî me bi eleqatê me PKK re tune yî ev tişkî wilo yanî wê li derewê diqelibîne û ji tirkan jî re dibêjî bine va em hene Amerîkan çi ji we re bêjin derewa dikin. Û kî çi ji wer bêje em derewa dikin û ji ene kesê jî re dibêje û ebeden pişta xwe ne bi Amerîkana xurt bikin û mesela ne bi Herêma Kurdistanê xurt bikin û ne bi muaradê xurt bikin û ne bi îtîlafê xurt bikin, bi derekê xurt nekin, em li vê dikêne û bi qeweta sîlah be, bi sîlahê dijmin be, bi sîlahê Îraniya be, bi sîlahê kê be, em ê di wecê we de bisekinin û em nahêlin hûn kongirê xwe li dar xin û ji xelkê jî re dibêje nû bine bera ebeden ti hêvî li cem we çênebin. Û ti emel li cem we çênebe bi yekrêziya mala kurdî û mafê miletê kurd ji xwe ê wan ewana ji birî dibin pêk dikin, dawa mafê miletê kurd nakin û di wecihê projeya kurdî disekirin. Ev îro yanî men'a wan ji lidarxistina Kongreya Encûmena Niştimanî Kurdî yanî rêgirî di wecihê projeya netewî kurdî de û hebûna meclisê di hundirê îtîlafê de, di hundirê muaredê de xurtbûna wê dixwazin wê aloz bikin, wê kêm bikin, wê bisekirîn. Nameyê wê pir in. Him ji milet re, him ji Encûmena Niştimanî Kurdî, him ji Emrîkana re, him ji Tirkan re, ji dewletê herêmî re. Başa xanim Namata weke endameke ku kongir hatibû destnîşankirin serkirde şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê di heman demê de em bêjin nûneratiya ENKSê ji bo PYD li hember vê kiryara ku kirî bo ENKSê çi? Ême ji xwe em dibin wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek şepêla pêşerojê ya Kurd li Sûriyê. Em riştin li ser mafê netewiya Kurd wek wek mafekî rewa ê ê gogi û em wek ENKSê di hundirê îtîlafê de, di hundirê muarada Sûrî de, hebûna me di lejna destûrî de, hebûna me di hey'a tefawidê de em riştin li ser mafê netewî li hundirê di çarçewa Sûrî de wetenî, niştimanî, netewî em riştin li ser mafê xwe û kiryarên PYD'ê çi bikin çi nekin arkê me ji lidarxistina kongirekî meztir e, girantir e. Men'a wan ji mu'temer ebeden me venagerîne ser arkê me û ser karê me û berdewamiya me ji mafê netewî Kurd e û em ê bimînin rişt heta ku em mafê Netewiya Kurd di hundirê destûra Sûrî de biçespînin û em ji miletê xwe re dibêjin û miletê me jî hêviyê me wek me got miletê me dipir in û û meztir in ji wilo em ji miletê xwe re dibêjin em berdewam in ser daxwazê we, ser mafê we, çavê miletê me bi tevayî li mafê miletê Kurd e, rast zehmetî hen û çîk hene lê daxwaza wanî sereke mafê miletê Kurd û projeya Kurdî ye. Em ji wan re dibêjin em berdewam in û ev astengê ku PYD'ê ji me re çêdike, ji partiya re, ji eşxasa re, ji enekesê re, Ebeden me bi talî venagerînin bil'ekis bêtir moralê me û hêviyê me xurt dikin di miletê me û di pêşeroja me de. Baş e xanim, me bên li ser yanî enekese ew programa ku danîbû di kongrê xwe de bêguman te agadarî ew program yanî ew programa ku danîbû heta çi radekê wê bandor Karê ENKSê de ji ser asta rêkxistinî ji ser asta siyasî vê kiribû. Wê wê rolek wênî belekî piçekî kêm ne wek wextê gul kongir li dar xistana û do cêv dû dirûniştana û nîqaş kiribana lê ev meselen nîzam daxilî û bernamec evaya ev çend meh ji xwe partiyê endamê partiya li van civata hazir bûn. Lîcan hebûn. Her endamê menî partiyê her di partiyekê de, di munezemakê de, di îtîhadekî de, di derkê de şan ji hizba xwe re, ji munezema xwe re nîqaş kirine li ser û û îqtîrahatê ku xelkê qedimandine ji encûmanê re qedimandine. Ana tiştê ku li ser hev bikin bêguman mecbûr in, neçar in ku tiştê ku îro ro kongir li du ciya li pêşiya wan hat girtin mecbûr in ku di riya online re be, di riya civatê biçûçik re be ku karê xwe nî ê ku tefeqînin li ser cîbicî bikin û bigihînin serî. Baş e xanim Esmahan ez serkerde di şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê û endama nûneratiya ENKS ya li Herêma Kurdistanê. Spas ku tu min re bûyî.